Nerîna me tiştekî ino wîrasî ew tiştekî ino bil esas ledeyna tune ye. Yani taasub giş em mukteseb, halatin mukteseb in. Ji bav, ji dê, ji mujtema. Yani lawkê me ez ji rew da vedigere. Do pirsek ji min kir yani ke nimûnak got baba tu apoçî wile tu berzanî? Fe min nema zanîbû ez çi jê re bêjim. Min jê re got ez kurd im. Got erê tu kurd î, tu apoçî, tu berzanî? Fe bi rastî min lê venegerand ji ber ez naxwazim di vî emrî de va tişta zanibin. Mana wê dibihîze ji ê ji xwe mestir dibihîze. Mersela file û kurmanc, file, apoçî, berzanî, ereb, kurd hala giş mukteseb in ji muhîtê me. Nîzama hukum yan nîzam el hukum tesîr dike. Hala hizbî ê ge em tê de, hala îctîmaî. Bav, dê, xwendina me ro, qîraatê me ro, seqafa me ro, bîag me ro tê de ez dibê qey ew dihêle ino ev teweccuha me ro çêdib û teterfa me ro çêbib. Ji bo teasub, teasub ji ku tê? Teasub ala tûl hinek çê dikin. Yanî teasubê çê dikin ji bo berjewendiyê xwe. Wek îro em ê ser îro biştexilin, em bi îtîbar derfet tune mero gelekî ser biştexile. Yanî heta sibê jî biştexile mero karê dûdirêj bike. Teasuba îro. Ti nerê teasub îslamî heyî, teasub hizbî heyî, teasubê ê mesela neqeba diyana de heyî, teasuba dînî. Ev îro îro DAIŞ ser sahê yê. DAIŞ ne tişkî ji diyanetê fêm dike û nizane nibê dîn çi yî bes mucered wê parçike reş hildide. Ew parçike reş hildide hinka xistî destê wî de. Ê got mesleha wa tê heyî û xuyayî bê mesleha kê tê de heyî. Yani DAIŞ ne DAIŞ di din di sinfê DAIŞ ne bi îtîbar îro texelif û teasuba dînî giş di wê de tê xuya kirin. Ew ê ku xwe dide kuştin û xwe çîk dike ew wek dê ti seqafet cem tune. Bes DAIŞê elmanî ê ku min ji wê ditirsin îro hicûmî ehzabna mieyen dikin, hicûmî beledna cîna mihedded dikin û hinka diparêzin bê ku yanî îlam pê bihisê xwe dide xuya kirin. Heme teasub ji wilo tê û teasub ekter şî nizm diktatoriyê çêdikin. Ji xwe çêdikin. Mi û te berra hev de dij bo xatirê ew li mala xwe rûnê û bê bine va ez kevna we de wel hevdû tînim. Yanî giş bo berjewendiyê diktatoriyatayî û hikûmatê mustebid in. Ew teasub çêdikin ne milet çêdike. Milet di heyata xwe de ne muteasib e. Ew çêdikin ji bo mirov berra hevdû din. Bi nisbê ji me re ev mewdûê teasubê, teasub ê min di nerîna min de wîrasî. Wîrasî bêtir ku çîk be. Fitra me, kalkê me, bavê me, kalkê kalkê me, pîrka me wan digotin digot kurmanc meselen serhişk in, tiştekî dibêjin nema çîk dikin wilo wek qayîşkê buar heye. Timî dibên qayîşa filan kes wek qayîşa sada ye. Ew teasuba ya ez dibêjim di raya xwe şexsî de Taban ez raya xwe dibêjim, raya xeyrê xwe nikarim bibêjim. Teasuba me wîrasî bêtir. Ser mesela teasub dînî evaya bilfitrayê. Meselen çi kesê ku çê dibe ji destpêka ku jiyana xwe dibe ji ca xwe bavê xwe distîne siwan ku misilman be wile mesîhî be wile êzidî be wile wile bûzî be. Ne em wilo bilfitra mestendî û teasub ji berê dijba me heye ew jî ne sûcê me ye sûcê ê berî me ye dê û bavê me û kalkê me ne berê ji me re bigota ev haya wilo ye ev wilo ye ev wilo ye bes elhemdullah ez dibê ana piçkî milet piçkî ev derbas kirî waî bûyî nema ser va çika disekinî yanî.